Bi sedsalan e navdartirîn zebeşê cîhanê li Diyarbekirê tê hilberîn. Îsal jî werza berhevkirina zebeşê navdar dest pê kir. Li deşta Diyarbekirê îsal li ser 45,000 dunum cotkariya zebeşî tê kirin. Cotkar ji berhemê îsal keyfxweş in û dibêjin ew ji dunumeke 10-11 ton zebeş berhev dikin. Cotkar Adil Aydın amaje dike ku bi tam û aroma û rengê xwe zebeşê Diyarbekirê bêhempa ye û îsal li deşta Diyarbekirê bi sedan cotkar karê zebeşî dikin. Navê Diyarbekir çawa tê gotin zebeşê Diyarbekir hûn zanin bi nav û deng rengî wî lezeta wî û tehma wî li tu derê tune. Çimkî li vira Xwedê Teala ozgiyakî erdek dayî hem tavbûna wî bi zêde yê hem erdê wî quwetî ji bona wî zebeşê Diyarbekir nav û deng e. Zebeşê Diyarbekirê yek ji sembolên bajêr e. Li gorî ragihandina cotkaran ji beriya sedsalan zebeşê Diyarbekirê nêzî 100 kîloyan diavêt. Lê belê ji ber bikaranîna derman û guhertina şert û mercên kêşûhewayê êdî ew zebeşên mezin nemane. Da ku zebeş mezin bibin, cotkar şitla zebeşê li ser ya kulindê patlome dikin û zebeş li ser koka kulindê mezin dibe. Cotkar dibêjin deşta Diyarbekirê guncan e û lêçûnên wê kêmtir in û ji ber baran û ava têr jî îsal berê zebeşî gelekê baş e. Adana bölgesinde hasadımıza başlıyoruz. Ez ji Adanayê hatime û nêzîkî 12 sal e li deşta Diyarbekirê cotkariyê dikim. Me li ser 600 doniman zebeş çandiye. Îsal gelek baş bû. Li gor Edeneyê lêçûnên vê derê kêmtir in. Li Edeneyê zebeş 3-4 caran tên dermankirin. Lê belê li vê derê em tenê carekî derman dikin û lêçûnên me kêmtir dibin. Deşta Edeneyê êdî ji ber dermanan westiyaye. Lê axa vê derê baş e. Zebeş te dendik danî şûnda, te li erdê xist şûnda sed roy da derdikeve. İja zebeş get lê mizekî. İlaca wî, ilaca kermêşê, ilaca gezoyê. Tu wexta lê baş mizenekî zebeş nade. Û zebeş pê ve hat jî gere tu wexta wî da jêkî. Tu wexta wê jênekî hundirî dibihire nayê xwarin. Û millet jî cîkî şûnda nakire. Zebeş te nav erda werdere. Cotkarên ku di nav zorî û zehmetiyan de zebeşan berhem tînin, li ser zeviyê kîloya wê bi 50 qurîşî didin. Li bazarê kîloya zebeşî bi lîre û nîv e û li marketan jî bi 2 lîreyê tê firotin. Zebeşê ku ji ber bazirganiyê tê çandin, 10-15 kîloyan diavêje û niha tê çinîn. Lê belê zebeşê resen yê Diyarbekirê li berava çemê Dîcleyê li nav zeviyên xîzê de tê çandin û 50 kîloyan diavêje û di meha Îlûnê de tê çinîn. Zebeşê Diyarbekirê li bazarê navxweyî û navdewletî tê firotin. Ji aliyê cotkariya zebeşî ve Diyarbekir di nav 81 bajarên Bakur û Tirkiyeyê de di rêza pêncemîn de cih digire. Tê çaverêkirin ku di meha Îlûnê de pêşbirka zebeşê Diyarbekirê were kirin. Yek ji sembolên bajarê Diyarbekirê zebeş e. Di nav zeviyên zebeşan de werzê çinînê dest pê kir. Ewliya Çelebi jî di seyahatnama xwe de behsa van zebeşa dike. Dibêje ku zebeşên Diyarbekirê wê demê bi hêştiran bar dikirin û bi qilîcan jê dikirin. Ew qas mezin bûn. Heta di sala 1980 de jî her zebeşeke Diyarbekirê heta bi 80 kîlo diçû. Lê belê niha di nava vê zeviyê de zebeşê Diyarbekirê derdorê 10-15 kîlo e. Yê herî zêde jî herî giran jî derdorê 50 kîlo e. Lê belê çiqas kîloya wî kêm bibin jî bi tama xwe bi aroma xwe zebeşê Diyarbekirê hê jî bi navûdeng e. Hesen Kösen, Kurdistan 24, Diyarbekir.